Balyozê Rûsî li Îranê demal darxistina lotkeya sê alî navbera her sê welatên girantor derbarê Sûriyê eşkere kir. Ajansa RIA Novosti ya Rûsî li ser zarê balyozê Rûsî li Îranê Lêvan Gagarian veguhest ku welatê Rûsyê demal darxistina lotkeya sê alî navbera Îran û Tirkiye û Rûsyê de derbarê Sûriyê destnîşan kiriye û biryara Serokê Rûsî Vladimir Putin bi her du hevşanên xwe Serokê Tirkiye Recep Tayyip Erdogan û Serokê Îranê Hesan Rûhanî ra di dawiya meha tebaxê de li Tirkiye bicive. Da gol gel wan dawîn pêşhatên rewşa Sûriyê gengeşe bike. Heman ajansê daxuya kirin ku wezîrên derveyên her sê welatên navûrî Wel Nur Sultan paytexta Kazaxistanê çarçovaya danûstandinên esîtana derbarê Sûriyê de her du rojê 1 û 2 meha tebaxê bicivin. Da ku dosya Sûriyê guftûgo bikin. û piştre wê civîna sê alî navbera Tirkiye û Îran û Rûsya ji bo gengeşekirina rewşa Sûriyê li Tirkiye were encam dan. Beriya çend rojan jî cîgirê wezîrê derveyê Rûsyê Mikhail Bogdanov ji rojnamevanan ra ragihand bû ku tanha demal darxistina lotkeya sê alî li Tirkiye navbera her sê welatên girantor derbarê Sûriyê nehatiye destnîşankirin. Ji aliyê xwe ve jî Recep Tayyip Erdogan Serokê Tirkiye pêş çend rojan gotibû ku eger heye di dawiya meha tebaxê de li Tirkiye lotkeyeke sê alî were encam dan. Li darxistina lotkeya sê alî navbera Tirkiye û Îran û Rûsyê de derbarê Sûriyê di çarçoveya nêzîkbûna avakirina Komîteya Destûrî ya Sûrî tê. Ya ku biryara avakirina vê komîteyê di gera 13 ya danûstandinên esîtana de destpêka meha bê were ragihandin û dest bi karê xwe bike.